Mehmûd abê welleh karê me ne baş e. Ê ma ez rêviya bigirim polês cezayan dinivîsin. Ê ma ez rêvî negirim wê demê jî wijdana min qebûl nake. Ê hinek ji malê xwe derdikevin çin karê xwe, hinek ji karê xwe derdikevin çin malê xwe. Ê ma ez ça bikim ha ez jî dema ewsa mame ha. Mehmûd abê dengê te Mehmûd abê ez jî ji te ji te hez dikim wele ha. Mehmûd abê tu ji min derbas bûyî çûyî? Temam ser çavan ser sera Mehmûd abê. Min di axaftinê da pêşa min çû. Ey Mehmûd abê qeşmer. Keça xwe ji kica camê veke. Birayê me ez nikarim we hemûya bigirim ha. Yek tenê dikare were qoltiqek tenê vala ye tamam. Tamam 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 ben derî vekim. Birayê me nikarim we bigirim polîs me bînê wê cezan me binivîsin binêr vê derê qoltiq vala tune ye. Be jêr bin ji kerema xwe re. Em saetek li vê derê ne çima hûn nasekinin? Keko mafê te heye tu mafdarî lê ma ez çi bikim? Ma sûcê min çi ye? Binêr ez derkevim rê polêsê ceza li min binivîsin. Ê em çi bikin em ne ji mala xwe qey. Birayê min tu jî mafdarî lê ma tiştekî destê min de tune. Em derkevin ez ê ceza bixwim ma. Ez ê telefonê birayê we Evdila bikim tu bisekine. Birayê te Evdila? Evdila Hecî Yusuf? Tu çima nabêjî ez birayê Evdila Hecî Yusuf im? Tamam te serî de bigota. Tamam ez çareseriyekî difikirim hevalno. Min biryar girt tamam. Em wexta ku rê ketin polîs ku pêşa me girtin bêjin em ji dawetê tên tamam. Ji dawetê? Erê. Wisa nabe. Çawa dibe? Kî bawer dike ku em ji dawetê tên? Kincên me ne kincên dawetê ne. Şalên me ne şalên dawetê ne. Ê yek din jî ê ka bûk û zava. Ka bûk û zava. Keko tu mafdar î rast e. Ê tamam bila yek bibe bûk yek jî bibe zava. Bila jin hemî bin berbû, bila mêr jî bin xandî. Dibe? Dibe. Tamam. Ger hûn bixwazin ez dikarim bibim zava. Dibe, dibe. Heta niha min dixwest ez bibim zava lê heta niha qismet nebû. Zava, baldar be bila pozê te disa neşewite. Kê dixwaze bibe bûk? Ez dixwazim bibim bûk. Yaw xaltî cara yekem ez ê bibim zava lê te min poşman kira. Xaltî ê te nabe nabe polîs bibînin te qebûl nakin. Çima qebûl nakin? Wexta ku ez ciwan bûm 16 heb xort li ber derê mala me diçû dihat. Ê çi bi wan xortan hat? Keç û kurê hemû mirin. Ê Xwedê rehma xwe lê ke lê divê bila keçkek ji wan be polês bawer bike lê. Keçka xweşik. Tu naxwazî bî bûk? Na ez naxwazim bim bûk. Ji xwe ez li dijê zewacê me. Xwişkê ne zewaca rastî heta dax qapiyê. Ez heta dax qapî jî naxwazim bizewicim. Çima naxwazim ma çi ye? Ma ma kaka eva bi darê zorê nabe, bi darê zorê nabe. Eva karê dilxwazî ye. Kê bi dilxwazî dixwaze bibe bûk? Ê temam ez dilxwaz im. Me tê ji kerema xwe re tu rûnê. Ê tamam ez dibim bûk. Ew pozê xwe jî ber pêşiya min çawa yanî? Yanî ji bûk em ceza nexwin. Of temam tamam ez dibim bûk. Lê gerek pozê were çêkirin. Me got dît. Û divê teklîfa zewacê jî bike. Em werin te ji dê û bavê te jî bixwazin ne? Çima nabe? Ez bûma min teklîfa zewacê nedixwest. Xwe dê û bavê min jî mirine. Ê tamam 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 amade bin. Tamam. Zala vê xêliyê bigire bide ser serî bûkê. Ez teklîf bikim pêş. Na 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 pêşa teklîfê heva. Te replik ji bîr kiriye. Ew ê bide ser bûkê ew ê qirawetê jî de bide stûyê xwe. Zû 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 zû. Tu carek bişibe zavaya. Ka bide min. Haydê a te jî li ser lenga teklîfa zewacê bike. Ê tamam. Ê xanima delal dikarî bi min re bizewicî? Ka gustîla te? Hewsa jî nabe. Ez bûma min gustîl nedixwest. Ez ê a xwe bidimê. Ê bi Xwedê ez ji keçikê xweşiktir im. Lê qismet qismet xweş. Vê xwe dirêj ke. Anha te got erê? Na. Ez kuştim lo. Kuro tu jî. dixe nava her tiştî. Vêga çi bû? Ez cara yekem teklîfa zewacê digirim ji kerema xwe re bira tiştekî romantîk bibêje ma çi pê hatiye? Erê bûka me rast dibêje. Heqê min e. Ey wela heqê te. Helbestan bixwîne. Helbest? Erê. Erê. Ya helbest çi ye? Aş tere helbesta min. Ev pênc sal ez dinivîsînim. Hê jî neqediyaye bixwîne. Tamam. Ez do tenê bûm, sibê tenê me bi şev. Çawa dixwînî? Hêdî hêdî ji dil. Do tenê bûm, sibê tenê dibûm, îşev tenê bûm, bûm. Bûm, tamam. Do tenê me, sibê tenê me, bi şev tenê me wek stêrkên ezmana. Destê min wek spîndar dirêjê te dibin lê ez nagihêjim te. Ha ez ji spîndar ketim, ha ji çavên te. Beyna te, beyna te wek beyna rêxa çelekek ji dûr ve pozê min dişewitîne. Lê ez bawer im ku wê tu car pozê min neşewite ji ber evîna te. Ax, ax çêleka min. Dema ez çûbûm bajêr min bêriya gundê xwe kiribû. Min wê demê nivîsand. Helbestê min hemû li ser çêlekan e. Li dinê ji bo min dibêjin helbestvanên çêlekan, çêlekan. Ez bûma ez ê bi çêlekê qayîl bibûma lê qismet qismet. Tamam, tamam, tamam ez qebûl dikim. Hajotkar ev kar tamam e. Em muzîka dawetê lê bixin. Ay ser çavê min, ser serê min birê min. Aha bilê da. Lê bûkê lê narê Lê bûkê lê narê Zava ji nexwar Lê bûkê lê narê Polis bek merhaba. Erê şofêr efendî xêr e te wisa dolmîş tijî kirî? Polis bek em em ji dawetê te birê re bûk li vê derê zava ji vê derê. Lê bûkê lê narê Bûka me bûka Lê bûkê lê narê Zava ji nexwar Ê baş e ser xêrê be. Ser çava ser sera polis bek. Ya bise bise bise. Çi bû? Ez we xelat bikim. Xelat? Xelat derbas bin erê erê. Xelata çi? Rin ha bibînî xelata çi. Spas. Ji boy dolmîşê 5000 û her serê rêviyekê jî 900 lira. Na lo. Polis bek me hê do 5000 ceza da. Polis bek tu bawer bike ez hê perê mazota xwe nikarim bexim ji kerema xwe re. Hema vê carê tiştekî nenivîse cara din nabe. Zêde israr neke tişta ku ez bikim jî tune ye. Ev fikra dawetê yê kî bû? Wey Xwedê belayê bide. Polis bek, polis bek. Em ji dawetê nayên. Em ji mitîngê de ne. Jiyan azadî. Ya sloganê me navêjin yê wana bavêjin. Ew slogan sizin. Em dişe kongreyê. Kongre, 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 kongre. Kongre? Belê belê. Hûn na hûn delege ne an? Belê. Hûn hemû. Belê. Hûn çima serê sibê de nabêjin em delege ne? Tamam derbas bin derbas bin. Baş e. Ser çava ser sera polis bek xatirê te. Lê bûkê lê narê Bûka me.